Temaşevanên hêja îro mêvanekî me hêja hatî hevalê bavê min û Mela Eliyê Darî Xalid Meşayix. Xalid Meşayix yek ji kesên xebatkar ê ku ji destpêka temenê xwe de kar û xebat kirine. Yek ji warê ku hatî girtin gelek cara îskence dîtî, gelekî tehm gelek dîtî. Bi rastî ez kesê wilo dibînim bêhna bavê min ji wa tê. Îro hatî taziya bavê min. Bi wî re Silêmanê Oskê jî heval Ebdulezîz Cûdî Xurşîd Heval Ebdulezîz Me xwest ji hevalê bavê me Xalid Meşayix û hinekî çend gotina ser bavê me biştexile ji bo temaşevanê me jî hinekî ser bavê me tiştna nas bikin ji ber ew hevalê wî kevn e bi hev re partîtî kiribûn û di qada xebatê de pev re bûn. Kerem kir Seyda. Ez benî di wextê kevn de teban di destpêka partiyê de her kesî hizbîtî nedikir, partîtî xaseten we xaseten zilamê dîn. Mela Eliyê Darî yek ji wa însanê kevn, teban mela bî, muntehî bî ilmê xwe de. Wa ke partî me jî dixwest zilamê dîn bi me re hebin. Mela Elî rojkî texsîr nekiriye di karê hizbî de di wextê xebatê de, di wextê Yekîti Wehdê nav me û Misrê, Mebahsê Ebdulnasir û zilamê Be'siya de ti carî xweşkar û xebatê nedaye alîkî û heta me hewce bî ber dê jî welat li vê dê jî bixtiyariya xwe jî kar dikir û halatê îctîmaî mualece dikirin û tevî meşakilê xelkê dibî li gor îmkaniyatê xwe karibê hel bikê. Hezar rehmet li gora wî bê û înşallah cihê wî cennete yê ji miletê xwe re bikê. Teb'an ne wek ku ji mala xwe tenê re bikê. Em hîvî dikin hemî yê kurdê muxlis bi di riya wî de karibin çav lê kin û xebatkî bikin înşallah û rehma Xwedê lê bê û Xwedê efû kê înşallah. Seyda wek kesayetî yanî te çilo li ba te çilo bavê min dîtiye? Çawa? Wek wî ke kes te çilo lê dineriye? Ya însanê ku mane ez li vê dê mam du roja Belê. li cem. Belê. Ê bi Xwedê ji min re diviya wensa min bînê palî te ji min re dikir. Bê lûtê xwe paş de digot. Ne welê. Belê. Çîrok ji min re digotin. Belê. Min got ka behsa darê ji min re bike. Erê. Ne welê? Belê. Te dî darê marûf e lo. Belê. Ew çîrok Cegerxwîn ser darê nivîsî. A Reşûyê Darî. Reşûyê Darî. Ew ji Min got ka çîroka Reşûyê Darî ji min re bêje ji ber ez cekî darî bibihîsim got camêr ser jinikik axir yanî camêr spehî min da nas kir. Belê. Mela Elî yek ji wa însanê yanî diket Rehê mujtema de dikarî bi zarokê re jî nîqaşê bikî, dikarî bi kalkî wek min re jî nîqaşê bikî. Ne welê em? Erê wele. Em spasiya te dikin, saet xweş. Ser çavê min sax be. Xwedê me muqesir bû, tu muqesir bû. Min ê bigota min nexwest ez te ber xelkê ew bikim.